Di derbarê rêkeftina ku di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de di hejdehê Adara borî de hatiye îmzekirin ji bo vegerandina penaberan bo Tirkiyê. Di peywendiyeke telîfonî de her yek ji serokwezîrên Tirkiyê Ehmed Dawûdoglu û Serokê Komîsyona Ewropî Jean Claude Juncker dilxweşiya xwe ji encamên baş yê wê rêkeftinê dane diyarkirin. Her di wê peywendiyê de her du aliyan tekezî li ser berdewambûna guftûgoyan li ser hemû astan kirin ta ku hemû bendên rêkeftinê werin cîbicîkirin. Jayê gotinê ye ku hikûmeta Tirkiyê li gorî wê rêkeftinê sê milyar euro yê din ji Ewropayê wergirt. Li gor rêkeftina Tirkî-Ewropî ku Ewropa wê 6 milyar euro radestî Tirkiyê bike beramber vehewandina Tirkiyê ji penaberan re. Ji aliyê xwe ve Dezgeha Xêrxwazî ya Îtalî 201 penaber ku piraniya wan Sûrî bûn wergirt di çarçoveya projeya alîkariya penaberan de yên ku ji ber milmilaniyê reviyane. Herê li gorî wê dezgehê ragihand ku ew penaberên ku hatine wergirtin li Îtalyayê 97 ji wan penaberên Sûrî bûn. Jayî gotine ku di dema seredana Babayê Vatîkanê ji Girava Lêsbûsê ya Yûnanistanê re dezgeha navborî 12 penaberên Sûrî veguhest Îtalyayê.